Perwîn Yûsif, Hevseroka Kantona Qamişlo, Wek gelên Kantona Qamişlo bi hemû gelê pêkhateyên tê de jiyan dikin, êrîşa dewleta Tirk em şermezar dikin û bi taybet jî êrîşan ku demê dawî de li ser gelê me yê Mexmûrê û her wiha gelê me yê Şingalê dayî meşandin û hemû alanên medyayê ku hedef hatine girtin û di şevekî de tarî de Em bêjin zêdetirî 5 xaretê xwe yê cewî di wê deqê de hatine avêtin. Ji bo wê jî em dibînin êrîşekî mezin li ser vî gelî tê meşandin. Hedef gelê Kurd e, hedef vîna gelê Kurd bi tên şikandin. Berdewamiya hişmendiya qetilkirinê û kuştinê bi taybet jî li ser gelê me yê Şingalê bi tê meşandin. Em hemû jî dizanin gelê me yê Şingalê rûbarê qirkirinekî gelkî mezin hate kirin. Û dinya alem jî êdî şahid bû çawa em bêjin DAIŞ'ê bi rengekî hovane êrîşî Şengalê kir û gelê wê ji erdê wê dane dagirkirin û jinên wê em bêjin dane girtin û bi rengekî hovatî li ser wî gelî em bêjin qîrkirin da meşandin. Ji bo wê jî dema ku di rojekî îro de piştî rizgarkirina Şengalê li ser destên hêzên Kurd em bêjin YPG û YPJ û her wiha HPG gelek em bêjin cangoriyên li ser vê xekê vê xakê hatine meşandin ji bo ku ev gelê he rizgar bibe, ev gelê he bi aramî jiyan bike û pêl bi pêl ew istiqrarî û em bêjin li wê derê gelek li sîstema xwe daye avakirin, roj bi roj bi aram jiyan dike û dikare tecrîbeya xwe ya ku em bêjin hatî meşandin li ser Xwenaskir, nenaskirinê ji ber xwe nas nedikir, ji bo xwe biparêzê. Em niha dibînin hêzê xwe yê parastinê dane avakirin, sîstemekî gelerî tê çêkirin. Ji wê jî di vî demê de dema ev gel tê êrîşgirtin, dîsa eynî ew hişmendiya DAIŞ e, hişmendiya ku em bêjin ev gel hatî tunekirin û qîrkirin, careke dî ew hişmendî xwe nû dike li ser destê dewleta Tirk ku bi firokê xwe vê êrîşê mezin da meşandin. Ji bo wê jî dema Di vî demê de ev qetilkirin dîsa ser vî gelî tê meşandin, em dibêjin berdewamiya hişmendiya DAIŞ'e careke dî li ser destê dewleta Tirk xwe tê nûkirin. Her wiha gelê me ê Mexmûrê ê ku em hemû jî dizanin bi bi dehê sala ye bi rengekî em bêjin ew gel bi zehmetîkî de jiyan dike, ji gelê ji erdê xwe ji axa xwe hatiye koçkirin û em bêjin demeke li Mexmûrê didê jiyankirin. Bi rewşekî zehmet de xwe didê jiyankirin, zarokê xwe em bêjin didine xwendin û didine zanekirin û her wiha jiyanekî aram jiyan dikin. Êrîşekî wilo tê meşandin li ser vî gelî, dixwazin ev gel tenê rûbarê teslîmkariyê û îxanetê bibe û ev ev gel werê tunekirin, werê qetilkirin. Hedef îro gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê tê hedefgirtin. Ne tenê em bêjin Mexmûr dema êrîşî Mexmûr dike tenê parçekî Kurdistanê tê hedefgirtin lê belê vîna gelê Kurd li wir dixwazin tune bikin. Bi riya gelê Mexmûrê ku em bêjin gelekî berxwedêr e, gelekî di nav em bêjin zehmetiyê gelkî mezin di gelek salê dirêj de zehmetiyê de jiyan kiriye, li ser berxwedanê û li ser girêdana axê mezin bûye. Careke dî ew gel hedef tê girtin. Ji bo wê jî em sersaxî ji gel re dixwazin. Em weke gelê Bakur Rojhilatê Sûrî bi hemû pêkhateyên xwe pêşgiriya xwe bi wî gelî re didine girêdan û em dibêjin wê ti cara dagirkeriya dewleta Tirk wê ser nekeve. Her tim wê binkeftin ya dewletê dagirker bê ê ku tenê riya çareseriyê bi kuştinê û bi qetilkirinê dibîne. Yanî riya çareseriyê em dikarin bi diyalogê, em dikarin bi sîstemekî hevbeş bidine çêkirin û bi hev re hevjiyanekî azad bi hev re jiyan bikin. Lê belê dema tercîh ew bê qetilkirin û şer bê, ew hişmendî gereke em di nav xwe de rahijnê de, em wê hişmendî nav xwe de qebûl nekin. Ji bo wê jî bersivdayîna vê hişmendiyê tenê ew e ku em li ber xwe bidin, yekîtiya xwe bidine avakirin û em her çar parçeyê Kurdistanê û her wiha çi Kurdek li ku derê cîhanê heye gereke dilê wî ji kurdewariyê re lê dixe, li hemberî dewleta Tirk bisekinê û ji dewleta Tirk re bêje êdî bes e. Dema demekî ku em bêjin dewleta Tirk li pêşiya çavê cîhanê hemûyî van êrîşa dike û bêdengîk jî heye, dîsanê em van dewletê navnetewî jî şermezar dikin. Çawa destûrê didin dewleta Tirk bi serbest kengî bixwaze çiyayê Kurdistanê êrîş dike, kengî bixwaze gelê Kurd êrîş digire û kengî dixwaze jî em bêjin berê xwe dide cihê ku dixwaze û li ser wî gelî qîrkirin û tunekirinê. Eynî îro ew hişmendî wan berê xwe daye Lîbya, Lîbya jî tê meşandin. Yanî em dizanin ku dewleta Tirk heta bêdengî heye wê dewleta Tirk ku derê bixwaze. Êrîş bike wê êrîş bike. Lê belê di gereke bêdengiya saziyên navnetewî, saziyên mafên mirova, saziyên ku mafên mirova diparêzin gereke li hemberî van êrîşê dewleta Tirk were sekinandin û bi taybet jî gelê me bi aramîkî û em bêjin bi sîstemekî mayînde û bi qanûnekî destûrî ku bikaribe wî gelî mafê wî gelî were parastin, hiqûqê wî gelî were parastin li ser axa wî xwe bikaribe xwe bide jiyankirin. Ji bo wê jî em wê dibêjin xeta çareseriyê, xeta berxwedanê gerek em li ber xwe bidin. Ger em yekîtiya xwe çêbikin, yekîtiya netewî heta ku vê saetê nehatiye avakirin, ew rê pêşiya dijmina vedike ku êrîşa bide meşandin. Heta em ne yek bin, em bi hev re, dilê me bi hev re li hemberî van dijmina ne wê sekinandin û bi hev re lê nexê û bi hev re li hemberî dijmina nesekin wê dijmin jî keysa xwe bi vî gelî bibînê, wê êrîşa her tim bide meşandin. Lê belê dema yekîtiya me hebe, dema gelê Kurd li Bakur, li Başûr, Rojava, Rojhilat, li her çar parçeyê Kurdistanê yekîtiya xwe çê bikin, li hemberî êrîşê dewleta Tirk bisekinin, wê dewleta Tirk jî wê ciretê negirê û em bêjin berê xwe bide kî derê bixwaze êrîş bike êrîş bike. Wê nikaribe bi vê serbestbûnê çawa em bêjin di saetekî de bi qas teyarê xwe radike û êrîşî wî gelî dike, wê nikaribe bavê ji ber ku yê berî her kesî li hemberî bisekinê hikûmeta Iqlîmê Kurdistanê ye, gerek li hemberî wê hatiba sekinandin û destûr nedabane ku teyare rabin û axa wî dagir bikin û axa wî bombebaran û her wiha gelê wî tune bikin di rûbarê qetlê bikin. Ji bo wê jî heta Yekîtiya Netewî ne wê çêkirin wê bêdengî jî werê berdewamkirin. Em wê bêdengiya hikûmeta Başûrê Kurdistanê jî şermezar dikin û em dibêjin heta dema ku şermezarî û em bêjin tendî di li ser êrîşê dewleta Tirk nebin, mena xwe şîrîkatî ye. Şîrîkatiya van êrîşa ye, şîrîkatiya herkandina xwîna gelê Kurd e. Dema em bêjin xwîna gelê Kurd li ku derê tê rijandin û lê xwedî derketin dernakeve, wê dê dê diyarkirin mena xwe tu razî û tu qebûl dikî ku îro gelê Kurd were tunekirin. Ji bo ku tu nebê şîrîkê van qetla, nebê şîrîkê van em bêjin qîrkirina careke dî dîrokekî reş li ser gelê Şingalê newê meşandin, ev li jê tê xwestin ji hikûmeta Iqlîmê Kurdistan mewqifê xwe zelal bike, mewqifê xwe diyar bike û rê pêşiya dijmina bide girtin. Ji bo wê jî careke dî ez dibêjim, çareseriya ku em ji vê aloziyê derbikevin, Yekîtiya Netewî were avakirin û em bêjin li hemberî dewleta Tirk ya dagirker em bi hev re bibine yek hêz û li hemberî wan êrîşa bisekinin û li gelê xwe xwedî derbikevin. Gelê Mexmûrê gelê me ye, gelê Şengalê gelê me ye, gelê Başûrê Kurdistanê bi gelê me ye. Ji bo wê jî gereke nemînê bê xwedî, em xwedî lê derbikevin, bi çi çalakiya bê, bi daxuyaniya bê, bi hemû rengên şermezarkirinê gereke em şermezar bikin û em rê pêşiya dewleta Tirk bidê sekinandin û em bêjin gelê Kurd ne bi tenê ye, gelê Kurd xwedî rêxistin e, gelê Kurd xwedî proje ye, gelê Kurd îro yekîtiya xwe daye avakirin û mînakê mezin ku yekîtî ew ê serkeftinê bîne, me dît jî çawa li Kobanê ew yekîtî hate avakirin, me karî bi hev re demeke nêzîk de em rizgar bikin. Dema yekîtiya me hebe em ê bikaribin axa xwe rizgar bikin, gelê xwe rizgar bikin û sîstemekî aram jî bidine avakirin. Ji bo wê jî dewleta Tirk hişmendiya qetilkirinê ye, dewleta Tirk hişmendiya bêçarebûnê ye. Em hemû jî bi hev re li hemberî wê hişmendiya dewleta Tirk bisekinin û em ne tenê ne, em bi hev re em ê bikaribin li hemberî wa bisekinin. Ji bo wê jî em dibêjin berxwedan jiyan e, gelê me wê berxwe bide, gelê me bi sîstema xwe ve girêdaye, bi axa xwe ve girêdaye, wê ev ê ti cara em ê heqê xwe û mafê xwe destê dewleta Tirk de nehêlin û em ê nehêlin êrîşê û mezin bidê meşandin û ev êrîşî wê bêdengî de derbas bibe. Ji bo wê jî em wek hingê dîsa careke dî dibêjim gelên Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet jî gelê Kantona Qamişlo em girêdana xwe, yekîtiya xwe, hestê xwe bi hemû awayî em bi gelê xwe yê Başûrê Kurdistanê re ne, bi gelê xwe yê Mexmûrê re ne, bi gelê xwe yê Şengalê re ne. Em dibêjin gelê Kurd yek e, yê dilê Kurd bi hev re lê dixe, em ê bi hev re li hemberî dagirkeriyê bisekinin. Ji bo wê jî em sersaxiyê ji bo hemû gelê xwe dixwazin û em yekîtiya xwe bi we re didine girêdan û em dibêjin binketin ya dijmina ye, binketin ya îxanetkara ye, binketin ya xeta dijmina yê ku li ser qetilkirinê û hişmendiya kuştinê xwe dide jiyankirin, serkeftin ya gel e, serkeftin xeta yekîtiyê ye, serkeftin ya vî gelê berxwedêr e.